سەرۆکی کۆمیتەیە ئەولەهیە نەتەوەیی ئەنجومەنە شوورەیی ئەیرانê de got ku rejêma Esed qirdarê Îranê ye û divê rejêma Esed wan qerzan bide Îranê û ew qerz werne yasayî kirin. Hişmetullah Felahet pêşeserokê Komîteya Ewlehiya Neteweyî di Encûmenê Şûreyê Îranê ji Ajansa Êrnaya Îranê re got ji dema ku şer li Sûriyê dest pê kir û rejêma Esed qerzan ji Îranê werdigire û di dema niha de rejêma Esed bi kojmeke mezin qerzarê Komara İslamiya Îranê ye. Herweha Hişmetullah got ku di çarçoveya civînekê de li gel berpirsyarên rejêma Esed gotiya pêwîst e rejêma Esed qerzên Komara İslamiya Îranê bide û ew qerz yasayî ne. Berpirsyarê Îranê got ku berdewam Îran piştevaniya rejêma Esed kiriye û Îran bû sedem da ku rejêma Esed rêjeya bêhtir şêst ji sedî ji xaka Sûriyê dubare kontrol bike. Serokê Komîteya Ewlehiya Neteweyî got ku piştî bi dawî hatina Daişê peywendiyên rejêma Esed û Komara İslamiya Îranê wê bikevne qûnaxeke nû de û pêwîst e Îran kar ji bo misûgerkirina wergirtina qerzên xwe ji rejêma Esed bike. Herweha Hişmetullah got ku rast e Komara İslamiya Îranê û rejêma Esed rêkeftineke stratejî îmze kirine, lê nayê wê wateyê ku Komara İslamiya Îranê kar ji bo gerantîkirina vegerandina qerzên xwe nake. Herweha wî berpirsyarê Îranê got ku Îran wê di piştevanîkirina rejêma Esed de berdewam be û te kes kir ku tu welatekî weke Îranê piştevaniya rejêma Esed nekiriye. Beriya niha jî Wezîrê Bazirganiya rejêma Esed te kes kirbû ku kompaniyên Îranê wê werberhênanê di Sûriyê de bikin û bi taybetî di dubare avakirina Sûriyê de.